Ji panorama heftane dem baş binêrên hêja. Em bi geşedanên girîng ên heftane li pêşberî we ne. Rêberê PKK Abdullah Öcalan ê li girtîgeha tîpa feya ewlehiya bilind a İmraliyê 23 salên dibin tecrîdeke girangirî de tê ragirtin kete 73 saliya xwe. Bi boneya rojbûna Öcalan li her çar parçeyên Kurdistanê û gelek teverên cîhanê pîrozbahî hatin li darxistin û li gelek bajaran şitil hatin danîn. Welatiyên ku ji bo rojbûna rêberê PKK Abdullah Öcalan'a heftê sêmîn berê xwedan gundê Amarayê navçeya Xelfetiya Rihayê li gîşeyên derketina otobana Bêrecûk û Xelfetiyê rojbûna Öcalan bi coş pîroz kirin. Kesên li Amaraya bi sedan esker û maşîneyên zirxî hate dorpêçkirin de kom bûn, li mala ku Öcalan lê jî dayîk bû, pîrozbahî li darxistin. Parlamenterê HDP'yê Rihayê Ömer Öcalan ê di pîrozbahiyê de axivî destnîşan kir ku pirsgirêka Kurd bi muxatabiya Birêz Öcalan dikare were çareser kirin û heke diyalog pêk were dê li Tirkiye aştiyeke birûmet pêk were. Ev doza giravayê ji bo mafê Kurda, ji bo mafên gelên Rojhilata Navîn ev xebata ev were meşandin. Herkes li bajarê xwe, navçeyê xwe, gundê xwe kare roja 4 Nîsanê pîroz bike. Em dîsa dibêjin heftê sêyemîn rojbûna Birêz Öcalan em pîroz dikin. Mesela Kurda ji bir rêv rêbazên demokratîk bi muhatabûna Birêz Öcalan'a çareser bibe. Riya rast diyalogu hevdîtinê muhatap balê Kurda ra zelala Birêz Öcalan'a dema ev muhatabûn an ji diyalog pêşkeve bi rastî pêşeroja Kurdistanê, pêşeroja Tirkiye rewşek aram jiyan bike, aştek birûmetê pêşkeve. Li aliyê din li gundê Elpelur ê Kobanê ku Öcalan yekemîn car li wir mabû jî 4 Nîsanê bi coşeke mezin hat pîroz kirin. Dîsa li bajarê Nayrobiyê Kenyayê ku rêberê PKK Abdullah Öcalan bi komployeke navneteweyî lê hatibû dîlgirtin, 4 Nîsanê bi çandina şitlan û xêzkirina grafîtiyeke mezin a Abdullah Öcalan hate pîroz kirin. Free Öcalan free! Free Öcalan free! Free Öcalan free! Free Öcalan free! Leşkerên Tirk di Sûyekê Adarê da bi ser hin malên li gundê Timok ê bi ser navçeya Hezya Elêhê ve girtin û li 15 kesan dan û binçav kiribûn. Ji 15 kesan 10 piştî îfadedan qereqola leşkerî ya li gundê Timok serbest hatin berdan. Yahya Karabaş, Yakup Karabaş, Şaban Cengiz, Fırat Baran û Sadullah Karabaş jî di 3 Nîsanê da birin dozgeriyê. Dozgeriyê bi îddiaya endamtiya rêxistinê 4 kesan bi şertê kontrola etlî û Sadullah Karabaş jî bi daxwaza girtinê savqê dadgeriya cezayê sulha ya nûbedar kirin. 4 kes bi şertê kontrola etlî hatin berdan û Sadullah Karabaş jî hat girtin. Yahya Karabaş êdûra hat berdan, diyar kir ku leşkeran kîs xistine serê wî, 4 rojan îşkencelê kirine û çavekî wî têjî xwîn kirine. Karabaş destnîşan kir ku tevî îşkence lê hatiye kirin jî rapora îşkenceyê nedanê û ji ber îşkence lê hatiye kirin serî li şaxa komeleya mafê mirovan a Êlihê de. Şevqê min dê deriyê xistin. Meddeyînê Rîko Muxtar me got çiye ku esker gazî wetkin cilal xwe bikin werin. Hemû Muxtar me cilal xwe kirin şindirû derketin. Ew 100 metre şimalê dûr bûn. Edim de esker gad milê me girt Muxtar çû bewan ku were ku herin cad û cad. Hevû kesê 100-400 metre min anîn ba ereba. Ku min nêzîkî ereba kirin bidî erebê derketin. Sêcar erebê derketin hema saldırmışım kirin ama torba xistine serê min bu araca bîn. û min xistine erebê û dî min birin. Min xistine nava avê, çamûrê sîle da ser serê min got zêde bikujim ku bêje zêde bikujim. Bûna kuştinêran te anîye vir. Doktorê ewlî rapor dat peyda çûn rapor iptal kirin doktor. Gotin vî raporî iptal kir ku rapor nasdîne. Peyda dîsa êvarê ku tekî me çû rapor stan nedan yani em rapor nadin. Let sorum yani tiştî jî bê serê min ew sorumlî ew in.
Li aliyê din cendirmeyan di şeva duyê Nîsanê de li gundê Axrok ê Qelqeliya Wanê bi îddia qeçaxçetiyê welatiyê bi navê Yaqub Avan li ber deriyê mala wê ewilî işkence kirin û piştre jî binçav kirin. Avan ê birin fermandariya cendirmeyan a Qelqeliyê piştre derxistin Dadgeha Cezayir Sulha Nûbedar a Wanê. Dadgehê bi îddia qeçaxçetiyê Avan girt. Hat hînbûn ku tevî işkenceyê jî rapora lêdanê nedane Avan û hat zanîn ku cendirmeyan hêstira Avan jî li ber çavê wî qetil kirine. Rewşa girtiyên nexweş ên li girtîgehên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê tên ragirtin her ku diçe giran dibe û girtiyên nexweş jiyana xwe ji dest didin. Yek ji van jî girtî Mehmet Sevinç e. Sevinç ê 63 salî yê 28 sal bûn girtî bû û di girtîgeha tîpa teya Akhisarê dihat ragirtin di 3 Nîsanê de xwên çû bû ser mejiyê wî û ew rakiribûn nexweşxaneya dewlet ya Akhisarê. Sevinç di sibeya 7 Nîsanê de li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Keça Sevinç pêrîvan Sevinç têkildarî mirina bavê xwe da wiha got. Bavê min avêtibûn hucrayê kesî û di wir de wî kuştin. Tu agahiyê nadin me. Çima miriye, çatiye serê wî ji me re nabêjin. Xebera mirina wî jî ne doktor, leşker tên didin me. Çalakiya nobeta adalet ya malbata şen yaşar a li pêş etliya Rihayê berdewam dike. Malbatê diyar kir ku ji ber qanûn di destê dozgerên ku xwe li ber zaliman ditewînin dene, zilma darazê ya li Rihayê di meha Remezanê de jî berdewam dike. Çalakiyên adaletê yên malbatên girtiyan ên li Amed, Wan û İzmîrê û Stenbolê ji bo girtiyên nexweş û girtiyên înfazên wan hatine şewitandin û nayên berdan bên berdan dane destpêkirin didomin. Malbatan di çalakiyên xwe yên vê hefteyê de xwestin daxwazên wan bên qebûl kirin û girtiyên wan bên berdan. Li vû tevgera leşkeriya artêşa Iraqê ya li derdora Şengalê roj bi roj zêdetir dibe. Hikûmeta Iraqê ji bo zext û dorpêçkirina li ser Şengalê girantir bike, serî li rêw rêbazên nû dide. Ev nêzî meheke artêşa Iraqê ketiye nav hewldaneke nû ku bi taybet ji milê Sînûrê Rojavayê Kurdistanê de derdora Şengalê bi sîman dorpêç bike û di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de dîwar çêdike. Hevseroka Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Xezal Reşo derbarê çêkirina dîwar de diyar kir ku bi çêkirina dîwar dixwazin dostaniya wan ya bi rojavara tune bikin û bank li hemû cihên peywendîdar kir ku ji bo dîwar neyê çêkirin û neheqiya li ser pêkhateyên Şengalê werin rawestandin divê li dijî çêkirina dîwar were derketin. Serokatiya karên Diyanetê ji bo kesên ku dixwazin mizgeftê bibînin hin hişyariyên bi çar zimanan da amadekirin û wek panoyan li ber mizgeftê bicih kir. Ev hişyarî bi zimanê Tirkî, İngilîzî, Erebî û Rûsî li ser panoyekê hatiye nivîsandin. Lê ya herî balkêş ew e ku li bajarekî weke Amedê bi piraniya xelkê wê Kurdin û bi Kurdî diaxivin, lê Diyanetê cih neda zaravayên kurmancî û zazakiyên zimanê Kurdî. Divan panoyên Diyanetê de jî cihêkarî û nêzîkatiya li hemberî zimanê Kurdî carek din xwe raxist ber çavan. Belê temaşevanên êja, em vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe. Hefteyeke din bi geşedanê nû em ê dîsa bihevrebin. Ji bîr nekin bibin aboneyên qenala YouTubeê ya Xwebûnê, biecibînin û parve bikin. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de.